Selam aleykum, dema we baş heval û hogirên delal. Gelî xwişk û bira, gelî kesê ku li me temaşe dikin û guhdar in. Em ê îşev jî digel we gotinek bav û bapîra em ê bi hev re parve kin. Em ê bavêjine YouTube'a xwe, Facebookê û TikTokê, sosyal medyayê. Heval û hogir, dost û ehbab, nas û biyan, xerîb, kesê ku lê guhdarî dike dixwazim di YouTubeê de bibine abonê min. Bi hev re parve kin û biecibînin. Çiqa hûn ji hev re bişînin hewqas însanê fayde jê bibînin. Belê em dest mesela xwe bikin. Gotinê bav û bapîrê me ku dibêjin rehme li gora kefendiz be. Gotinek herî meşhûr e di nabeyna her çar perçeyê Kurdistanê de. Kurdî Îran û Iraq, Sûrî û Tirkiye di nava vana de digel Kurdê Ermenistanê û ê derve de dibên rehme li gora kefendiz be. Kefendiz kî ye? Çima dibên rehme li gora wî? Hîkaya wî çi ye? Mesela wî çi ye? Ev gotin tê ser wî kesê ku yekî xerabiyê dike, xerabiya wî normal e, hindik e. Yek radibe ji wî pîsîtir eynî wî karî ji wî pîsîtir dike, Dizvirin xel dibe rehme li gora filan kes bela û qener ya hindik dikir ya wa wa dikir. Ser vê mijarê hîkayeke delal û xweş heye ez ê ji we re bêjim. Hêvîdar im bi dilê we bin. Dibe zilamek hebû miriyê ku bimira dora rojê çû qebra wan vedikir, gora wan vedikir, kefenê wî ji ser bedena wî dikir. Û laşî wî li kêreka gorê datanî û ew kefen dibir ji xwe re difirot. Navê wî Kefendiz bû. Kefenê miriya didizî. Feqet qarşî laşê miriya nedibû, laşê miriya xera nedikir. Bes kefenê wan ji xwe re dibir. Ewî jî ji wê zewqê hilanîbû, diziya wî ew bû. Xelkê ku miriyê xwe çal kirina heta bi heftiya li ber qebrê gora miriyê xwe diman û nobet digirtin ku kefendiz nê kefena nedize. Dewr çû zeman çû kefendiz kal bû extiyar bû mir. Kurê wî mezin bû Emrê wî dora 20 salî peya ye mêr e. Rokê ji dayika xwe re got. Got dayika min a ezîz û şîrîn. Ez nava gund digerim ba dost û heval û ehbaba xerîb û nasa. Ti kesik nabêje rehma Xwedê li bavê te be. Kes ji min re wisa dibe rehma Xwedê li diya te be. Ev bavê min çi kiriye ku kes nabêje rehme li gora bavê te be? Got kurê min ma bavê te çi dikir law? Bavê te kî bimra diçû gora wan vedikir mêr jin kefenê wî didizî dibir difirot û laşê wan kêleka gorê datanî dihat. Ji vê boneyê kesek ji bavê te re nabêje rehma Xwedê lê be. Lewra fi'lê wî fi'lek pak nîbû. Te ca dibê ez hîvîdar im ku law tu li bavê xwe neçî. Evê lawikî ji dayika xwe re got, got delala min, dayika min, bi sê qesemê Xwedê ez we'd dikim, ez ê fi'lek ji a bavê xwe pîstir bikim ku her kes bêjin rehme li gora kefendiz be yaw kefendiz çiqa baş bû. Û çû. Zeman çû, roj çûn, meh çûn, hefte çûn erge çi, zilamekî gundî mir. Êndî her kes zane kefendiz mirî, her kes xwe re miriyê xwe defin dikin, dikine çal dikin, dikin gorê tên mala xwe. Kesekî li berê nobetê bigire tune, pişta wan piştrast in. Kurê kefendiz çû mirî derxist ji gorê û darek di erdê de çikan serî wî jî tûj kir, mirî jor da li qazo xist, navê wî ya qazox e. Mirî lê xist, ewsa tê de hişt û kefenê xwe dizî hat. Serê şeveqê gundî çû pek pepûk reben, mirî jor da li qazo xistine. Gundî li hev civiyan got yaw kî viya bike? 100,000 car rehme li gora kefendiz be yaw. Kefendiz qene kefena didizî. Dar nedikir qûna miriyê me haşa, hizûra we û cemaetê. Êdî ev ya çend he miriyê dijî welê kefenê wan ji wan kir mirî li qazo xist, tu ku da biçeyê xelqê digo rehme li gora kefendiz be yaw kefendiz çiqa baş û ji xwe ra kefenê xwe didizî. Evî zalimê anê miriyê me li qazox dixe. Guhdarên delal. Xwedayê ezîz û mezin, Xwedayê zana, we hemiya ji şerê şeytan û ji şerê cina û ji şerê însanê xirab, ji şerê siyaseta îro û ji şerê Tirk û Ereb û Farisa we hemiya biparêze. Hêvîdar im ku Xweda rehetiyê têxe laşê we û hevjînê we û zarokê we û eyalê we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Rebbê min siheta bedenê bide we, we muhtacê kesî û nemerda neke. Îşê we her kesî karê we ji mala we çêbin. Hun bimînin di xêr û xweşiyê de, hun hemû emanetê Xweda bin.